Êvar baş e temaşevanên hêja, îro ez were bim Cîhat Beyazîd bo pêşkêşkirina xelekek nû ji hevpevîna Arkê. Mijara me wê îro li ser mijara herî giring ya ku niha li Rojavayê Kurdistanê tê behskirin, civîna Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û Tevdemê ya ku çavê hemû Kurdan lê ye. Çi li Rojavayê Kurdistanê û her çar parçeyên dî jî. Her derbarê vê yekê me mêvandariya Ebdulbasit Hemo, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya PDKS'ê derbarê vê mijarê. Mamosta xêr hatî bo Stûdyo Arkê. Ser çavê min gelekî xweş im. Em ê destpêkê beriya em bikevin di nav naveroka vê babetê de. Destên ku ev alîkar bûn bo derxistina vê civînê, ew aliyên ku dixwestin ev civîne bê lidarxistin kî bûn? Beriya her tiştî silav dikim xwîna şehîdê Kurd û Kurdistanê îro berxwedanê dikin û birîndara û em piştfetevaniya gelê xwe dikin li Şingal heta Kobanî, Celewla, Xaniqîn bi rastî îro êrîşek hovane li ser Kurdistanê tevayî dibe. Bi rastî civata îro bûyî civateke gelekî girîng e di tarîxa Kurdistana Sûrî de. Helbet pişt bin çavdêriya Serokê Herêmê kek Serok Mesûd Berzanî ye. De ji bo Yekîtiya Kurda deynê ser masê. Ji ber Yekîtiya Kurda wê gelek gav bên avêtin, hêviyên miletê Kurd bi ser kevin. Ji ber vê yekê jî ev çavê gelê Kurd li vê civîna hene û ev civîn jî bi rastî em hemû hewl didin ku em bi ser bixin û em hestê miletê xwe bênin ziman û em bibin kaxezek esasî li pêşiya dinyayê, li pêşiya cîhanê ên û Kurd, doza Kurd bi ser dikeve û ji ber vê yekê jî planên ku dimeşê ev plan jî gelekî mezin in û divê em Kurd zanibin gelek planê hanê dibin û jê re şiyar bin. Ew hewldanên hatîn kirin te amaje pê nekir ku alîkar bûn bi derxistina vê civînê? Alîkarî Serokê Herêma Kurdistanê Serokê Netewî Mesûd Berzanî dawetî Encûmena Kurdî kiriye û tevdem kiriye ku îro Rojava Kurdistana Rojava bibe yek, nakokiyên navbera wan de bên hilanîn, da yek dest bin, yek mil bin li her planên gotbêj. Ji ber vê yekê jî îro guftûgo dibin, civîn dibin. Ez bawer im ev civîn hemû ji berpirsyarî hatine vê civatê û em hêvî ne jî ku em bi encamekê dilê miletê xwe xweş bikin. Mamosta te jî amaje pê kir, çavê her kurdekî niha li vî civînî ye. Bi taybetî li bajarê Kobanê, çi li Rojavayê Kurdistanê. Kak Hemîd Derbend jî amaje bi wê yekê dike, dibêje Serok Mesûd Barzanî dev ji karê xwe yê li aniyên şer berdaye û hatiye çavdêriya vê civînê bike. Win çi amajeyê din van gelan yê ku niha çavê wan li vê civînî ye ku wê encamên em bêjin baş ji vî civînê derkeve, wê yekêtiyekî Kurdan bi hêz derkeve ji vî cînê. Çi amaje hûn din cemawerê Kurd bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê? Bi rahiwiyariya min de Serok Mesûd bi rojane û saet di mutabaa dike. Gerek em Kurd li gorî wê hêviyê bin. Ji ber ku umqê me pişta me îro Hewlêr e û Hewlêr jî leebekî esasî ye Serok Mesûd Barzanî li ba meseleyê dinyayê û cîhanê tevayî. Bi rastî jî gerek e em li gorî wê hêviya Serok ku wextê xwe îro şer dibe li cebhê, wextê xwe daye me û daye Kurdistana Rojava wek cenabê wî diyar kir ino ez min kar û xebat kir ji Kobanî wek çawa min ji Hewlêr kir. Evana cihê şehnaziyê ye ino em Kurdistana Sûrî û Kurdistana Iraqê û her çar parçeyê Kurdistanê bi yek qonaxê dimeşin û Serok Mesûd Barzanî dilê xwe bi her çar parçeyê Kurdistanê dimeşêne û mutabaa dike. Ji ber vê yekê jî ez bawer im Qonaxa giring ya xetîr ku ser Kurda de tê, em hemû alî gihane qonaxekê yekîtiya Kurda ewa ya garantî ji bonî destxistina mafê gelê Kurd. Ji ber vê yekê jî ez bêjim hemû alî îro bi berpirsiyartî li Duhokê û li Hewlêrê dicivin da em karibin dev ji nakokiyên şexsî, partîtî û ecindê ragihandina aydolojî em berdin îro netewa Kurd û xelasbûna Kurd, hebûn û nebûna Kurd di ber pîvanê de ye. Belê. Mamosta em ê li ser vê jî rawestin. Heta niha civîn heta niha jî berdewam in. Heta niha çi armanc û gihanekê di van civînan de in? Wekî em dizanin reş nivîsek ji her du encûmenan Encûmena Niştimaniya Kurdî û Tevdemê hat em bêjin dareştin ji bo vê yekê. Heta niha yê tiştê hûn li ser hev lêkirîn di van civînan de çi ye? Xalên esasî di baweriya em de her yekê dixwaze ya xwe bibe serî. Baweriya min de ne mana tu kî tenazul ji êdîr kire û zeîf e. Êgê tenazulê ji hevdu re bike û baskê xwe ji birayê xwe de û mezinayî ye. Îro qonax hatiye min baskê xwe ji hev re de. Xalê herî giring in û mesela bi yek alî tenê nikarê berxwedanê bike. Ji ber vê yekê jî Encûmena Kurdî. Daîmen xwestiye rihê biratiyê û destê biratiyê dirêj ke. Lê biraderê me êdî hinekî tena xwe difikirîn. Ez bawer im îro atmosfer û zemîn hatiye ku ew hemû alîkar bin. Ji ber vê yekê jî mesela yek sê xalê giring hene. Mesela hevbeş, çek, hêzeke çek leşkerî hevbeş, lêvergereke siyasî û û mesela îdara zatî. Ew her sê xalê herî giring niha li ser masê ne. Ez bawer im ev her sê xal li hev bikin û û bigihine encamekê, wê ew tiştê dîtir jî çareser bibin û wê gelek milet bibe yek û berxwedana Kobanî û berxwedana parçeyê Kurdistana Sûrî tevayî wê bi ser keve, ji ber ku heger Kobanî bi ser neket baweriya min de qaxaza Kurdistanê bi tevayî zeîf dibe û Kurdistana Rojava di ber piya çê ji ber ku planê DAIŞ'ê îro hatine danîn ne li Kobanî wê bi ser keve wê dest bi Hesekê û Til Temir û herêma Kurdistana Sûrî tevayî wê werê Kerkûkê ev planê îro dewletê dagirker Bi taybet dixwazin doza Kurdistana Sûrî têk bibin, taybet bo serxwebûnê. Em ê werin li ser wan planan ev çima êrîş hatiye kirin ev piştre em ê werin li ser vê mijarê em ê werin li ser ew xalên nakok yê ku niha di navbera her du aliyan de nakokî li ser heye. Heta niha em bêjin weke te anî ziman jî xala leşkerî Sînem Mihemed di daxuyaniyekî taybet bi warkê dibêje Xala leşkerî em jê xilas bûn em venagergê vê yekî jî dibêje. Xala leşkerî eno gelek pêşmergê Kurdistana Sûrî hene li Kurdistana Iraqê tedrîb bûne û baz dan ji eskeriya rejîma Sûrî quwetek hêzek in. Em hemû bi hev re biratî ava bikin û hevbeş bê de em karibin berxwedanê bikin. Ji ber vê yekê jî eriyekê ya xwe tenê bêjê ino wela tevî wa bibin. û ew tiştê berê bimînin, di behoriya em de tiştek çareser ne. Divê em ji nû ve dest pê bikin û em hemû bêjin em şirîkê Kurdistana Sûrî berxwedanê ne. Helbet berxwedana ku bûyî biraderê me yê YPK û biraderê me PYDê berxwedanê dikin cihê rêz û hurmetê ye. Bêguman xwîna şehîdê Kurdistana Sûrî tem xwîna me ye. Ji ber vê yekê jî îro em qonax hîna meztir tê, bar xirabtir û girantir tê. Ji ber vê yekê jî gereke xwe em jê re amade kin ku qonaxa tê em ber xwe bidin. Ji ber Kobanî di behoriya me de Berxwedana Kobanî ya berxwedanê Kurd û ya YPK'ê berxwedanek mezin lê heger ne bi alîkariya hêzan navnetewî bana û quweta wê di baweriya min de em tenê ne kafî bû ji ber vê yekê jî em şiyar bibin û em bêjin in û heger em yek Kurd yek bin û bigihine desteke wekhevî û piştgirtiya Serok Mesûd Berzanî bikin Amerîka û Ewropa û hêzên navnetewî û piştgirtiya Kurdî bikin wek kaxezek da ku pêşeroja Kurd Sûriya tedexul dewlî çêbibe. De Kurd kaxezek esasî ne li gorî pîvana Tirkiyeyê ku Erdogan û xeyrî dixwazin ew pîvan li gorî miqyasê wê bin gorî kirasê ew dixwaze. Heker em yek bin em ê leystika gelek dewletê dagirker çi Îran çi Tirkiye çi Beşar û çi Malikî em ê hemû winda bikin. Ji ber vê yekê plana ku dibê plana ne berxwedaneke bajarekî ye. Îro plan meztir e ji me ji ber vê yekê jî îro li Hewlêr ez gelekî Xweşbînî dibînim ino em kurdatiyê bikin ne parastî partîtiyê û ne jî ez qewîn e û êdî zeîf e ew zeîf e ev qonaxa qonaxa kurdewariyê ye. Ji ber vê yekê jî ez hinekî bi tefaul bi hezer lê mezin ne heta dawî bi geşbînî dibînim lê siyasetê de her tişt dibe heger berpirsiyartiya kurd û îrada kurd xurt bê di qenaeta min de em ê bi ser kevin înşaellah jî bê Hewlêr Bê Duhok jî em ê destevane nevegerin. Te geşbînî bi agahidarbûn te, tefaul bi hezer te anî ziman. Mebesta te çi ye? Geşbînî? Belê, tefaul bi hezer. Tefaul bi hezer yanî ino em tecrûbê berê biraderê me yê PYD'ê re hinekî gelek îtîfaqiyat rêkeftin çêbû neçûn serî. Belê. Em hêvî ne jî îro kurdewarî bê. Kurdistana Sûrî di xeterê de ye. Hebûna heger em îro tefiqîn bi hev re, em bûne yek alî û yek dest, bahoriya me de wê bandorek gelek li Kurdistana Iraqê bike û li Kurdistana Îranê bike, Kurdistana Tirkî. Ji ber ku yekîtiya Kurdistana Sûrî û tîfaqiya me ya îro bi ser keve û biratiya me, bahoriya min de wê her çar parçeyê Kurdistanê bi xurtayî geş bibin, nakokî zeîf bin. Ji ber vê yekê Pêwîst e û muhim e jî û em hemû berpirsiyar tûn çavê xelkê li Duhok û li Hewlêrê. Ew tişta niha hûn dixwazin vê civînê de cêbecê bike yanî xalên hevbeş. Nerîna aliyê dî çawa ye derbarê vê yekê? Yanî bi çi nerînî lê nêrin? Bi erênî yan nerênî? We çawa dît? Pozîtîf, sîgnal, îmajeyê sîgnal dide. Kek Salih Muslim îmajek baş da. Kek Rêdor Xelîl spas dikir îro ziyareta Bîrowa Kurdistan Demokratîk Kurdistanê Sûriye kir li Qamişlo. Evane îmajên gelekî pozîtîf in, yanî atmosferek, zemînek baş diyê diyarkirin û dîtinên axaftinên ragihandinê jî şerê ragihandinê hatiye sekinan. Ev hemû îmaj in. Û ez bawer im jî hemû gihane biryarekê ino mesela em Kurdistana Sûrî di xeterê de ye, berxwedana alîkî tenê ne ne tenê kafî ye. Ji ber vê yekê jî bê piştgirtiya Serok Mesûd û piştgirtiya navnetewî Tehalûf Dewlî di baweriya min de ti çiqasî ji mêrxas bê û canfida bê ew tenê ne kafî ye. Dibê em ne atifiyetê bi kar bênin, dem dema siyaset û realîst a îro ku planê di mezin ji Kurdan meztir. Ji ber vê yekê Yekîtiya Kurdan gerandiye ku plan bifeşilê. Ev berpirsiyartî îro ya ser milê her kesî ne bes her cu aliyê Encûmanê û Tevdemê ya hêzên civakî ne, hêvên xortan e, hêvê civata sivîl e, ev hemû gerek rola xwe ya netewî bilîze. Lê heger ev îtifaq û rêkeftin bi ser ket bi rihekî biratî rast wê gelek bandorek xwe ya pozîtîf li hêla Kurdistanê tevî bike. Te anî ziman te got Tecrîbeyê PYD'ê yan em bêjin Tevdemê yê dî jî hene. Hewlêr yek hebû, Hewlêr du hebû. Yanî çi cudahî heye îro ku cardî em nebêjin weke Hewlêr yek be yan du be. Yanî palpiştî bi vê civînê hatiye kirin. Palpiştiyek heger em bêjin ji PYD'ê master yan ji PDKS'ê master. Heger em mînak jî bên ziman em bêhtir rast bin weke Hewlêr û Qendîl tiştek levhatinek derbarê vê yekê de Pêşiya vê civînê tiştek wisa hatiye kirin? Ez bawer im Qendîl jî baş temaşe dike û Hewlêr jî temaşe dike û tiştê li ser erdê îro dibin plana mezin in. DAIŞ edateke hespekî terwa daye hemû kes bi xal we kar tênê nakokiyên navnetewî û nakokiyên herêmî gelekî giran in. Kurd qa muqayedeyeke xeza. Îro Tirkiye dixwaze tedexul dewlî li gorî kirasê xwe. Îran jî dixwaze Îrno Beşar Esed bê parastin. Îro DAIŞ leyîstikeke xirab dike û îro ê mustehdef neqeba her du aliyên Îran û Tirkiyeyê de kaxeza Kurdî tune bin. Û Beşar El Esed jî dixwaze kaxeza Kurdî tune ji ber ku îro Kurd dema hêzek bin wê pêpelûkeke esasî bê tedexul dewlî li gorî pîvanên berjewendiyên Ewropa û Amerîka û Kurda bê. Ji ber vê yekê jî nakokî di navbera berjewendiyên Tirkiyeyê û Îranê de hene. Ji ber vê yekê jî Kurd kaxezek pêwîst in û Hewlêr bû xeta sor. Îro bû asîme asîmeteke paytexta çûn û hatinê ye. Ji ber vê yekê jî îro Bexda di xeterê de ye. Îro Şam jî wê berdewam xeterê de ye. Ji ber vê yekê jî Ewropa û Amerîka plana we êno Kurd kaxeza ku di xelî ji we nebe heker yek bin. Ji ber vê yekê yekgirtina me wê quwet bê ji Hewlêr re û ji Serok Mesûd ve Û hêza dewlî ya navnetewî jî wê bixwaze Kurd li ser masa îro dibê xarîtek nû tê danîn, xarîta Sykes-Picot nû. Ji ber vê yekê jî divê em şiyar bin, bercewendiyê partîtiyê, bercewendiyê kesayetiyê ewana mueqet in. Ji ber vê yekê divê em îadetu nezer hemû siyasetê xwe de bikin û xurtbûna me wê qîmetê me li ba dostê me Amerîka hebe û Ewropa hebe û dijminê me jî wê şeh be. Ji ber ku îro çavê dijmin baş li Hewlêr û Duhokê ye û dijminê me jî planê xwe dikin. Ji ber vê yekê ez bawer im îrada kurdî, îrada kurdî ya rast wê bi ser keve û ez wê bawer im heker em qîraa xwe ya siyasî bi meztir û bilindtir em ji nakokiyê hizbî û û berjewendiyên kesayetiyê derkevin. Baweriya min de ez hinekî tefaul bil hezer ev li ba min lê di siyasetê de her tişt dibe lê tiştê ez dibînim û min temaşe dikir û ez cizek ji wê muadela em wek Partî Demokratî Kurdistan tê de ne, baweriya min de nêzikî ez geşbînî li meselê dimeyzim. Bes xelk li vê yekê wisa nanêrin. Geşbînî û nizanim em nav kem em nav kempa jî digeriyan îro jî wê derkeve nerîne we. Yanî xel ne geşbîn e derbarê vê yekê de. Dibêjin çi girintî heye ku cardî niha li hev hatin li Duhokê imze kirin wekî Hewlêr do çûn li ser erdê carekî dî tiştek niha cêbecê kirin wekî xwe me ku baca herî zêde cardî gelê Kurd dide. Ew ew heq e. Ji ber ku gelek tecrûbeyê milet çavê wî li dîtin û tîfaqiyat û rêkeftinê çêbû pêk nehatin di warê emelî de. Hem nakokî mezin bû. Heqê milet heye û milet jî gerek rola xwe bîzê. Lê ez bawer im em hemû gihane qonaxekê bi hevdû tenê bi yektealî ti carî ser nake. Ji ber lêstik ji meztir e ji ber xwedana bajarekî. Ji ber ku îro di kaxaza Kurdistana Sûrî di ecendê Amerîka û Ewropa de ne ya esasî ye. Û isbat bû Kobanê pişta wê Tirka negirt û Tirk dijminatî yanî xwe bin cilikê re tiştê xwe derxistin û Beşar El Esed çavê xwe girt û Îran jî girt. Ji ber vê yekê heker quwa dewlî nebane ne mumkin bû erda Sûrî teyaran were qesif bike. Îtîfaqîk dewlî heye. Heker ne ew planê mezin hebe ji ber vê yekê jî ne ji bo xatirê Kurda tenê ye. Bêguman vê em Kurd şiyar bin in û em ne yek bin û Ewropa û Amerîka piştevaniya me negirê, em ê li ber lingê Tirka û Îran û Beşar Esed û Malikî re herin. Evana qenaetek rasix çêbûye li ba hemû biraderê me. Berxwedana çekdarî û bi tifingekê û bi keleşkofekê berxwedanek gelekî mezin bû Kobanî bi serê xwe bilind dikin jê re lê heta demek dirêj ev meareke dirêj e. Mişwar dirêj e û plan ne li Kobanê disekinê. Wê dest pê kê li Qamişlo û Hisiça û wê dest pê kê heta Kerkûkê îro. Îro planê rejîma Malikî û hevalbendê Malikî, Ereb wele hûn dibêjin Malikî û Îran û Tirkiye meztir e ji Kobanê. Ji ber vê yekê wê dest bi Kerkûkê bikin û tecrûba Kurdistana Iraqê nakokiya jêr çêbikin. Baş. Mamosta em ê werin mijara xwe berdewam bikin lê belê temaşevan hêja piştî vê naverê em cardî vedigerin. Belê temaşevan hêja em careke dî vedigerin û hevpevîna xwe li gel Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya PDKSê berdewam dikin. Mamosta em werin li ser helwêsta Parlemana Herêma Kurdistanê ya ku hatî ku bi şêweyekî fermî pejirandina xwe bi rêveberiya li Rojavayê Kurdistanê de û ji aliyên madî jî ev piştgiriye pejirand. We ji aliyê xwe ve ev biryar çawa xwend weke PDKSê? Taban em spasiya birayê xwe Kurdistana Iraqê bi Serok Mesûd û Kak Nêçîrvan ku piştevaniyê îxasî da Kobanî û miletê me. Bêguman qedera Kurdistana Sûrî Iraqê bi yek alî vedimeşê. Gelek qewasimên muşterek hene. Him nîzamekî erebî erebî DAIŞ dijî û dijî ve. Sînorê me yek e, qedera me yek e. Ji ber vê yekê jî xurtbûna Kurdistana Sûrî, Kurdistana Iraqê, ew parlemanê Kurdistanê gelekî pozîtîf dibînin û gelekî baş e. Dêmek kaxeza Kurdistana Sûrî muhim e û giring e li ba birayê me Kurdistana Rojava. Û ez bawer im du xalê esasî diyar kirin ino wektê ino piştgirtiya kontona ne wilo ye. Ino piştgirtevaniya îrada gelê Kurd kirê bi şeklê ku ew bibîn îdareya zatiya xwe. Ev hinekî ez dixwazim zelal bikim. Ew dibêje. Ew tiştê bitefiqin. Belê, pejirandin bi rêveberiya ya Rojavayê Kurdistanê. Di nav wan de jî di nava rêveberiya her sê kanton jî hene. Erê tesmiye nekiriye. Hinekî em wadih û zelal bin. Lê bi gelemperî piştgirtevaniya biraderê me yê parlemanê evana tê diyarkirin ino kaxeza Kurdistana Sûrî Kurdistana Iraqê bi tewazî dimeşê. Û evana sîgnalek, îmajeke baş e ino em bûne kaxezek li ba xelkê, li ba dinyayê tevê. Û ez bawer im ne îtîbatî hatiye ev rûniştin. Îro em bi xwedî ne û Amerîka û Ewropa jî piştevaniyê dikin û temaşe dikin, kontrol jî dikin civîna Duhokê. Ez dixwazim ji gelê xwe re bêjim ne mesela ke wilo civînek îhtîbatî ye. Îro Kurd divê bibin yek û divê em bigihine tifaqekê. Kurdistana Sûrî, îqlîm Kurdistana Sûrî waqiekî dîrokî û tarîxî ye. Ji ber vê yekê jî em îadet nezer gelek mefahîm û gotina de bikin. Ya muhim eno em Kurdistana Sûrî biparêzin di çerçewa navê Kurdistana Sûriyeyê de. Ew tiştê demkî û mueqet ewana guftûgo dibin û ez hêvî me jî Eno em ser mustelehatê biçûçik nesekinin. Ji ber vê yekê jî tarîxiyen Kurdistana Sûrî waqiek e û ez naxwazim bêjim jî eno gotina Rojava Kurdistan ez zinekî wek Ebûbas Hemo dibînim şaş e. Gerek Kurdistana Rojava ya Kurdistana Sûriyeyê bi nav bê. Ji ber vê yekê jî ev mustelehatê siyasî gerek teswîq nebin. Hêviya min ji televîzyonê Kurdî. Bel. Piştî vê pejirandiniya Parlamentoya Herêma Kurdistanê hûn weke PDKS hûn ê bi van kantonan va îdareyê hûn ê pejirandinê bikin hûn ê nerîna xwe hûn ê biguherin yan ê wisa bimîne? Çîrok ne çîroka PDKS tenê ye. Çîroka Kurda teve ye. Îro em li ser masê di hev re dirûnin şirîkatiya biratiyê ye. Mefahîmê siyasî, qîraa siyasî divê em hemû bi hev re bin. Ne alîk dibêje ev wilo alîk divê her kesek li temesukê bi aliyê xwe neke. Ji ber vê yekê wek min got mustelehatê biçûçik divê em di îtarê am de îro em qaxezek mezin in di ba xelkê, di ba dinyayê. Divê em çavê biçûçik li Kurdistana Sûrî nemêzin. Ji ber vê yekê Kurdistana Sûrî cografiyên tarîxên herêmek e. Û ez bawer im ne Tirkiye û ne Beşar Esed û ne Ereb jî karin vê dîrokê hilênin. Dixwazin belawela bikin lê ev mustelehat gereke di mêjiyê her kurdekî de Kurdistana Sûrî mewcûd e. Ev mustelehatê siyasî biçûçik nebin. Baş. Pirsgirêkê mezin Yanî dive piştî vê biryarê em her li ser vê rawestin ew jî xaleke gelekî giring e. Di van civînan de ku dibe Mesela lev hatin heger em bêj kirin ku Partiyên Encûmena Niştimanîya Kurdî jî cihê wa di rêveberiya xweser li Rojavaya Kurdistanê de hebe. Dibe ku tiştek wisa jî piştî vê biryarê em bêjin lev hatin bê ser li ser kirin. Min destpêkê de got. Civîna Hewlêr di do yek û Duhok sisê civîna dawîn e. Hebûn û nebûna Kurd e. Mustelahatê biçûçik gerek em lê nepersin. Çi ji aliyê PYD'ê û DFTM'ê yan jî ji Meclisa Kurd. Di çerçeva tiştê dîrokî cografî Kurdistana Sûrî divê em lef bikin. Belê. Di mustelahatê siyasî her partiyek xwest ecindê xwe yê siyasî bê ewana dimînin rojana. Dîroka Kurdistana Sûrî wek cografî wek tarîx ne partiyek karê terha xwe ya siyasî rake û ne jî yek karê wek xwe bimeşêne. Ji ber vê yekê tarîxa 50 salî Kurdistana Sûrî berxwedan kiriye tiştekî dîrokî ye. Baş heger partîtî ye. Heger ji we hat xwestin ku hûn tevlî vê rêveberiyê bin, hûn ê bibin di vê van civînan de? Yekîtiya Kurd û helwesta Kurd û leşkerî ew hemû tişta bi xwe re têne. Belê. Yanî îro tiştê ku turhê tê siyasî alîkî daye ne mana tu wê daîmî bimînê. Belê. Her yekê hatiye Duhok min got jî baskê xwe ji birayê xwe re danî ne kêmanî ye, mêranî ye. Ji ber vê yekê jî dibêjim ê got te canfidayiyê bike û tenazulê bike li pêşiya xwîna şehîda û berxwedana û penaberê Kurdistana Sûriyê got îro li ber deriya me ne, di baweriya min de ew cihê dîrokê ye ku Kurd bibin û ev vî tenazul bike ji bo xizmeta Kurdan. Lê divê qîraa siyasî jî û dîrokî jî ji bo Kurdistana Sûriyê nebe kaxizek fetfat belawela di nav destê dijminê me de. Belê. Wek şexsiya Kurdistana Sûrî divê parastin. Baş. Heger wisa hat jî hûn ê wekî ez ji te fêm dikin hûn ê tevlî vê rêberiyê bibin. Heger em bêjin. Ne ne vê ava da ava heyî. Rengekî nû. Rengekî nû. Helbet min ê pirs kiriba. Çerçewa îdareke ku hevbeş bi hev re ser esasekî Herêma Kurdistana Sûrî. Heger hûn tevlî. Wek Herêmek Kurdistana Sûrî. Heger hûn tevlî bûn bi çi şêweyî tevlî bibin? Em li ser vê jî bisekinin. Dema biratî rast bibe, tifaqiyatên rast û biratî bibin, ecendê partîtiyê tê tune bin. Bawer im hedefa me Kurdistana Sûrî berxwedana xaka Kurdistana Sûrî ye, ne berxwedana partiyekê yan jî helwesta partiyekê. Îro heker in bingeha me ji bo kurdîtî û netewe be, bawerî em de em ê li hev bikin. Ji ber vê yekê jî ez hinekî geşbînî dibêjim ji ber ku barê netewiyetê li ser parê hizbîtiyê meztir e. Yanî ji ber vê yekê jî îro ku herêkê dibêje hizba xwe mezin kir, Ew tenê ne kafî ye li pêşa planên dibin di Rojhilata Navîn bi taybet li ser xaka Kurdistanê, Sûriye û bi taybet li Sûriye. Baş. Em ê biçin mijareke din, ew jî her girêdayê bi van mijara ve, bi mijara Kobanê. Berê bajarê Kobanê niha bi kû ve diçe? Niha hûn di civînan de û şer li Kobanê ye. Berê bajarê Kobanê niha bi kû ve diçe? Kobanê, ketina Kobanî ketina Kurdistana Sûriye. Ve hewerim Kobanî berxwedanek kir. Bû kaxezek bû li navê Kobanî yanî bû seraserî dinyayê. Serokên dewletên mezin behsa Kobanî dikin. Got ereba dixwest bixin Eyn Ereb. Evana cihê şehnaziyê ye. Kobanî bû qurbana canfidaiya Kurdistana Sûriyê. Ji ber vê yekê divê em wefadar bin ji Kobanî. Kobanî parastina Kobanî parastina Qamişlo û Efrîn e. Parastina her xakek ji xaka Kurdistana Sûriyê. Ji ber vê yekê Serok Mesûd got, Min û tiştê min ji Erbî re kir, min ji Kobanî re jî kir. Ji ber vê yekê ne ne efewî bû, ne etîbatî bû gav tişta bû. Ji ber vê yekê qedera Kurdistana Sûrî û Iraqê bûye yek qeder. Ji ber vê yekê planên li ba cîhanê û ba Amerîka û Ewropa parastina Kurdistana Sûrî û Kurdistana Iraqê bi yek alî bê. Lê ewlewiyet ji Kurdistana Iraqê. Divê em vê her tika bixin yek. Û firsata jî biraderê me yê PKK re. Ez dibêjim li ser vê arkê. Ênû lîsta terorê wê bê hilanîn heker em li gorî demê siyaseta cîhanê meşin. Em ne li gorî berjewendiyê Tirka û Îraniya meşin. Firsetek dîrokî hatiye ji PKK re. Ku karibin em bibin kaxezek, kaxeza esasî di berjewendiyên Ew jî çawa? Tehalfê. Ji ber ku îro mesela signala îmaja wezîrê Elmanya da ênû mumkin rakê. Firseteke ku ew kirasê ku Ewropa û Amerîka li gorî berjewendiyê Tirkiyeyê meşan li ser PKK. Firset hatiye ji PKK ku biratiya Kurd xurt bike, biparêze û piştgirtiya Hewlêr Serok Mesûd Barzanî di ev lîsta navê terorê li lîsta ku la Ewropa û Amerîka bêhnanin û û û em îstîfade ji nakokiyên di navbera Tirkiye û Amerîka û Ewropa bikin. Li îro muqayeda dibin çi li Vienna ji bonî çekên nuklerî û mesela Tirkiye dixwaze erşê Osmaniyetê bimeşêne û ersê ersê Sefewiyetê bimeşêne. Îro kaxeza Kurdî nuqta tecazub e di nav qeba herê. Demê me demê me gelek nemaye mamoste. Ez ê pirsa pirsa dawî ji te bikim dem nemaye. Berê Kurdan bi kû ve diçe? Taybet di vê qonaxê de. Eger demê me ez bawerim Kaxeza Kurdistana Sûrî, Kurdistana Iraqê bi taybet û Serok Mesûd Barzanî bûye bi muadelek esasî. Îro çavê xelkê li Hewlêr e. Hereka siyasî diplomasî dine. Îro Encerlîk û metaratê Tirkiyeyê îro di guftûgoyê de ye. Îro ez bawer im Duhok û xeyrî Duhok wê gelekî Amerîka û Ewropa texelî ji me nekin. Îspat bikir mesela Şingalê wana ino Kurdistana sor e xeta sor e. Piştevaniyan dewletê Ewropa dest bi yekem car e ku wilo piştgirtiya Kurdistanê dikin. Ez hinekî pêşwazî didê em li gorî demê bin. Em ji wa cihê teng derkevin, ecindê partîtiyê derkevin. Îro doza Kurdistana Sûrî û Kurdistana Iraqê bi yek alî dimeşê wê tesîrê li proseya aştiyê jî bike. Erdogan mucberan we murgamen wê perosa aştiyê meşênê. Ji ber ku ne bi kêfa wî û kêfa xeyrî wî ye jî. Heker em yek bin. Ez bawer im serkeftina civata Duhokê wê Kongra Netewî jî çêbê, wê serxwebûna Kurdistanê jî elan bibê û Bexdad û Malikî jî wê ridoxê bikin wek şanda Kurdî îro ço Bexdad. Gelek spas bo Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê tu me re bû derbarê vê mijara me ya îro de. Mijara me jî berê temaşevanê ja li ser civînîkan nihot niha tên kirin li bajarê Duhokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî û TEV-DEM'ê her wiha mijara Kobanî jî bû. Baş e gelek spas bo guhdariya we heta rojeke din her şad û bextewar bin.